قەلەرەشۆ ژیر ڕووژێکە گەلک گەرم بوو ji rojên werzê hovînê qelereşekê hez bi tehnîbûnê dikir. Qelereşê dest bi lêgeriyanê kir belkû ew hindek avê peyda biket. Li vê re û li wê re he ne çi kanî û ne çi rûbor û ne çi cûkên avê dîtin. Qelereş gelek mandî bû lê li dûmahiyê li nêzik bîstanekî kûskek dît. Qelereş nîşiya da li nêzik berê xwe bidetê ku çi av tê danîne ew tên têhna xwe pê bişkênîn. Qelereşê xwe nêzik kir, hindek av tê dabû. Wê hewl da avê vexwit lê dimkê wê negeşte avê. Çendîn caran hewl da lê ya bêmifa bû. Serê wê nediçû di nav devê gûskî da û dimkê wê nedigeşte avê çûnkî kêm av di gûskî da mabû. Paşan wê hewl da gûskî bêxît lê gûskî gelekî giran bû û ew neşiya. Qelereşê bû demekî hizrên xwe kirin, berê xwe dan li der dûrê xwe wê hindek berên biçûk dîtin. Wê ew ber êk li dûvekî havetine di nav gûskî da û hêdî hêdî astê avê jî digel beran bilind dibû. Li dûmahiyê ew gehişte avê. Av vex war û spasiya Xwedê kir ku wî ev mêşke daye ew pêk bikarît evan cûre hizran biket.